Tirkiye wek me got plan dike korîdoreke ewlehiya bi kûraniya 30 kîlometrî li bakur û bakurê rojhilatê Sûriyê li navçeyên ku niha di bin kontrola Kurdan de ne ava bike. Piştî gefa destpêkirina operasyoneke leşkeriya nû ku bû cihê nerazîbûnin ji aliyê Amerîka û Rûsyayê ve. Gelo dê senaryoyeke çawa li herême pêk were? Ji bo şîrovekirina vê yekê niha nivîskarê siyasî Elî Mislim ji Tirkiyê bi riya Skype bi me re ye. Roj baş mamoste Elî, Rûsya bi tundî li dijî operasyoneke leşkerî ya Tirkiyê ye. Gelo li beramber vê yekê wê Rûsya çi tiştî ji Tirkiyê re pêşkêş ke? Spas. Bi rastî ne bes Rûsye li dijî va operasyonê ye, yanî wekî Emrîka jî li heddin me ew jî yanî teqrîben muaredê xwe bêlik kiriye. Lê ê Rûsyeyê bîtir taybet yanî ji ber nu Kobanê û Minbic di bin sî wan de ne, sî Rûsa de ne, ji ber wî inu Rûsye bîtir xwe dayê ber e. Ez dibêjim belkî di rûnişkandina Enqerê berî çend roja çêbûyî wek Rûsa meşrûek pêşkêş kir yanî inu kanibin Ew peymanê ku salê 2019 çêbûyî wî bi ser xînin. Yanî Minbicê û Kobanê ji ji Qesedê boş bikin. Tabi tevî yanî ino elesas esayîş jî bimînin û ew esayîşa jî tev kesê rejîmê bibin, emnê rejîmê jî bibin. Ew jî tevî Tirkî va tiştî qebûl nake. Lê bi qenaetê min be hîro di vê demê de Oporasyonek yan şerek di va ewî de çêbe bi qenaetî bi hinekî mistebad e. Ji ber rewşê zivistan e, rewşê penaber e û îla xirî yanî ew mesela bi eyn li îtîbar tê girtin. Lê Tirkî nêzik bê dûr bê bi qenaetî min bê ew ji meşrûê xwe venagere. Ji ber ino Tirkî zêdeyî ino ku dewletek herêmî gelek yanî bi navûdeng e yanî Îro gelek kaxetê yanî muhim dest xwe xistine. Îstîfade belkî pir dîbe ji herbê Rûs û Ukrayna. Belkî ji wedayî penaberî Sûrî li hundir Tirkiyeyê ew 4 melyon derdikevin. Gelek tişt dest xwe xistine zû zû venagerî ji rîxa. Tiştekî din heye bi qenaetî min bê. Yanî hinekî wek wek me ra dinêre dirûm ne ne li warî Kurda tê yanî. Gerek e Kurd jî va muadelî baş yanî zanibin bixwînin. Tirkiye dewletek yanî ne qolayî dadgerê jî xwe. Rast e diyar e dewleteke endama NATO ye û hevalbenda Amerîkayê li herêmê jî ev ev rastiyeke li ser erdê. Mamoste Elî te behsa ew em bijin rêkeftin yan jî tiştê ku Rûsan û Tirkan li li Stenbolê li hev kiribûn kirin ku Divê hêzên asayîşê li bajarên Minbic û Kobanî bimînin. Yanî wê demê wekû radestkirineke rasterast e ji bo rejîma Sûriyê. Eger ew hêzên asayîşê ne bi piştgiriya hêzên Sûriya Demokrat bin, wê demê hebûna wan tê çi wateyê ye? Rasterast Rûs dixwazin ku rejîma Esed were va herêman. Wê xelkê herêmê vê yekê qebûl bike li gor xwendina te? Bi me be ne xelkê herêmê qebûl dike, ne hêzên navdewletî qebûl dikin, ne Tirkiye jî qebûl dike û ne opozisyona Sûrî jî qebûl dike va meselê. Ji ber yanî erê em zanin yanî daxwazek Rûsa heye ji va muadelî gişkî, ji va ewî gişkî ino kanibe heymenê rejîmê li ser deverê Sûriyê hemû yanî pêk bîne. Lê ew tişta bi qenaetî bên ne Tirk Tirka gotiye em yanî bi mane wek tesrîwatî henî ino çê nabe va mesela bi va rengî çê nabe. Dibe ew peymanê 2019 hîro were yanî tenfîzkirin heger Rûs ceddî ye di va meseleyê de. Lê zêdeyê wî bi qenaetîn bê yanî ê tewrî muhim ê tewrî muhim heger yanî ew cewanibê yanî etrafê duwelî yan jî meselen Tirkî û îlexirî razî bibe, opozîsyon razî nabe û miletê we deverana razî nabe. Ji ber wî bi qenaetîn bê Hindik hindik xeyarat li pêş Qesedê hindik dibine, kêm dibine û ber ve yanî halek hilweşandinê darê ye, heger kanibin bimînin. Erê rast şer tune, yanî hîro şer bi manî xwe yê esasî, bi manî xwe yê wadih tune, lê ew ê xwe hene, yanî wek museyeratê xwe roj bi roj li dera dixin, yanî hîro wek yanî ijmar teqrîben giştî 80 kesî kadiran ew in tev sivîlan hatine kuştine. Yanî Tirkiye bi qenaetî min bê Jê re zerf gelek munasib e kanibe tiştî xwe pêk bîne. Belkî belkî ez nizanim yanî yanî heger zirûfî cewî munasib bana belkî yanî yanî derbasî Kobanê û Minbicê biba. Lê bi qenaetî bi ewî yanî zivistan û tişt miştî din ew tişta heger hebe jî ne niha ye yanî demekî. Piştî zivistanê. Ba mamoste Elî em dizanin yanî tu ji xelkê herêmê ji wê navçeyê bi taybetî yanî tu navçeya. Bi rojavayê Feratê baş nas dikî, bi gund gund bi gund nas dikî. Ez bawer te pirtûkê jî di vê derbarê de nivîsandiye. Tu dibêjî sînaryoyeke çawa ji bo herêmê baştir e? Yanî em bidin alî ev nakokîn, ev dixwaze û ev dixwaze. Ji bo xelkê herêmê, ji bo pêkhateyan, Tirkmen hene, Ereb hene, Kurd hene li wan navçeyan. Sînaryoyeke çawa baş e ji wê derê? Yanî ez nizam wek qenaet yanî gor va deh salê derbas bû yan va çend salî piştî meselê mertalê Feratê derbas bûyî bi qenaetê bê rewş hîro di va wextî de erê rewşê ewlehî rewşê emnî yanî baş e xelk darê û tê îş bijî xwe lê rewş rewşê bihabûnê û rewşê hinek wek hîsar û tişt mişt li wir derine hene ew rewşa yanî berdewam ke ew ne xeyarê milet e bi dawî yanî. Ez dibêjim ne rejîm kane hîro ew deverana îdare bike û ne opozîsyon jî kare ew deverana îdare bike. Ji ber yanî yanî ez nizanim wek ew e ke eno yanî ew opozisyona Sûrî hetarî jî hîro nikanibû ti program ti proje pêşkêş kira kaniba eno meselen dewletê navnetewî yan jî xelkê hîro li bendî eno ji niva Sûrî ava bikin yanî kanibin dest bi wan dana. Ez dibêjim ew tiştê heyî tiştê mureşeh ê bîtir ew heyî wê heymenî tirka li wir wa derana bimînê belkî pênc salek bê belkî zêdetir bê belkî kêmtir bê ez nizanim. Yanî mea ino yanî tev wa meselî ino rewşê civakî rewşê siyasî murehel bê wê di va dawî de bi qenaetîn bê ew çend salî ji me va tê xiyan wê rewş yanî bîtir nebaş bibe. Ji ber min got yanî rejîm ne muehel e kanibe mentiqeyê îdare ke û ne opozîsyon jî muehel e gor heyî. Yanî tê gotin yanî ino di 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 qenewatî îlamî de ino mumkin e xeyo yanî Emrîkî yan jî Xerb kanibin yanî rûkî nij opozîsyonê re wîne meydanê kanibin kesna nikanibin wîne meydanê belkî kanibin ewna îdare bikin. Lê li gor gor rewşî heyî, li gor dirûmê heyî bi qenaetîn bê weda ber ve nebaşbûnê darê. Yanî diyar e ev wê bimîne jî rewşeke demkî heta çareseriyeke giştî ji Sûrî re bête dîtin. Spas nivîskarê siyasî Elî Mislim tu ji Tirkiyê me re bûyî. Gelek spas ji bo van agahiyan. Spas ji bo.